Ji xwe wekî tê zanîn rewşa seroketî yanî ev bû zêdetirî 21 sal bûne rewşa seroketî yanî taybetî em kanin bêjin dema ku seroketî hate girtin destpêkê dewleta Tirk xwestin ku di şexsê seroketî de yanî tevahî gelê Kurd tune bike. Lê rast e belkî seroketî hat girtin, belkî di zîndanê de bû, belkî di mabînî çar dîwaran de bû. Lê hema ti carî xwe ji gel qut nekir yanî. Biriya fikrê xwe, biriya pirtûkên hana ku nivîsandî, biriya daxwazên hana ku kirî ku çawa gel rastî jî xwedî rûl be, ku çawa gel rastî jî tevgera xwe xurt bike, ku çawa gel rastî jî xwe nas bike. Bi taybetî gelê Kurd zanibe dîroka xwe çawa ye, dîroka xwe çi ye, proja xwe çi ye. Seroketî ji bona gel yanî kar kir, ji bona gel yanî pirtûk derxistin. Belkî rast e fîzîkî ne di nava me de bû lê hema fikrê xwe li tevahî cîhanê em kanin bêjin hatin belavkirin. Ser wê esasê jî lê ev ya jî zehmetiya gelek zehmetî ji dewleta Tirk re anî hatin. Yanî dewleta Tirk xwestin ku no gel ji serok qut bikin, xwestin ku bi vê bi vê rêbazî hanî ku bi taybetî va demê dawê va em bêjin çend salê dawî dema ku şerê Kobanê dest pê bû tecrîd hîn zêde kirin yanî di riya tecrîdê de xwestin ku careke dînê gel û serok ji hev qut bikin. Lê rastî jî dîsa jî gel tu carî yanî bê serok ji xwe rastî yanî şîara gel jî slogana gel jî bê serok jiyan nabe. Gel tu carî jê qut nabe. Ji xwe rojê hîro jî em dibîne yanî şerî hanî ku destpêkê de em bêjin ev qas şerî hanî ku dibe 40 şerî li niha li Başûrî Kurdistanê dibe 40 şerî hanî ku li ser herêmê medyayê dibe çi şerî hanî ku li vê derkê ku Rojavayî Kurdistanê ev bû çend sal bûne yanî dema em bêjin şerê DAIŞ ku li Kobanê kirî û derdorê wê tevahî yanî wana xwestin ku her tim gel bi şer de bixînin, gel bi koçberiyê de bikeve, gel bi êşîgê xwe de bikeve ku gel seroketî ji bîr bike. Lê hema ne werga bû ya rastî jî yanî gelê hanî ku rastî jî pirtûkê seroketî xandî, gelê hanî ku rastî jî serok nas kirî, gelê hanî rastî jî ku zanibû seroketî ji bûna wan çi kiriye, ev gela ti carî ti carî xwe ji seroketî qut nekirin, ti carî xwe ji fikra seroketî qut nekirin. Ji xwe zat proja hana proja netewa demokrat proja hana ku rastî jî ku hîro hemû pêkhate ku tê de mafê xwe bibin ku tê de wekhevî bi hev re jiyan bikin ji xwe ew jî proja seroketî bû. Em karin bêjin li Bakur Rojhilatî Sûriyê ne tenê em bêjin gelê Kurd, gelê Ereb yê ku rastî jî hîro seroketî nas kirî, yê ku rastî jî zanibûn fikr û felsefa Rêber Apo çi ye. Rêber Apo ji bûna çi ev qas kar kir, Rêber Apo ji bûna çi ev qas sal di zîndanê de ye. Tenê xwesteka wî azadiya mirovahî tevahî ye. Xwesteka wî azadî ye ku her kesek bi hev re jiyan bike, ku her kesek bi zimanê xwe, bi bi seqafeta xwe, bi çanda xwe bi hev re jiyan bikin. Daxwaza serok ji bûna tevahî gelan ev e. Ser wê esasê jî niha em balê xwe dinê kê xelkê ereb belkî yanî sê ribî xwe bîtir bîtirî me yanî em dinêrin bîtirî yanî kurdan jî em kanin bêjin yanî em kanin bêjin wekî wan jî bûne yanî girêdanê wan bi seroketî re pir çêbûye. Ji ber çi? Rastî jî ji ber nas kirine. Yanî belkî kesên hane ku nas nekirî, kesên hane ku fikra Rêber Apo nas nekirî, proja wî nas nekirî belkî hîn yanî bi wan re yanî em bêjin hîn kêm mane. Lê hema yê ku nas kirî Rastî jî zanin daxwaza seroketî çi ye, rastî jî zanin proja Rêber Apo çi ye, ser wî esasî em dibînin yanî demê meşeke me çêdibe, demê em bêjin çalakiyak çêdibe, em nêrin xelkên Ereb bi taybetî jinên Ereb ji ber ku rastî jî Rêber Apo bîtir em bêjin piştgirî dabû jinê, bîtir ji bûna jin kar kir, bîtir yanî xwest ku jin rastî jî ji dîroka xwe nas bike, mafê xwe nas bike. Rê hîro ew kesên hane ku rastî jî pirtûka seroketî xwendine, ew kesên hane ku dîroka xwe nas kirine, bi taybetî me got wek jin, wek jinên Kurd, jinên Ereb, rastî em dibînin her ku dare girêdana wan hîn bi Rêbertî re bîxurtir dibe, hîn daxwaza wan daxwaza ji bona azadiya Rêber Apo yanî hîn bîtir daxwaz dikin. Ser wê esasî jî yanî dewleta Tirkiyê em dibînin dişopîne yanî ne ku veşartine, ne ku tiştekî nabîne. Her tişt li ser ragihandinê derdikeve, her projeyê Em bêjin kar xebatî ku li vê derkê dibe, li Bakur Rojhilatî Sûriyê dibe, ji xwe tê şopandin e. Ser wê esasî jî yanî dixwazin belkî tecrîda herî dawî belkî dirêj kirin. Belkî car caran rewşa seroketî got rewşa seroketî yanî ne baş e, yanî dobe em bêjin tiştek derdixistin. Dixwastin yanî herî dawî jî. Ev şerî hanî ku niha rastî li herêmê mîdya dibe yanî armanca wan e yekemîn rastî jî ku careke dînê em ku çawa gel seroketî ji bîr bike, ku çawa gel bi xwe de bikeve, ku çawa gel bi tiştine dîn de bifikirin. Lê rastî jî ku çiqas çiqas êşik bibe, çiqasa komkujî bibin, çiqasa em bêjin destdirêjî bibe, çiqasa şer bibe, Seroketî di dilê her kesî de ye. Fikrê seroketî tu carî gel serok qut nabe her tim yanî rixmî wê jî eksî wê jî girêdana gel hîn bîtir bi seroketî re çêdibe. Ser wê esasî yanî ewna jî vî tiştî zanin ji bona wê tecrîda xwe hîn zêde dikin. Yanî herî dawê belkî rewşa seroketî dîayek derxistin ku rewşa seroketî ne baş e. Yanî dîtin ku di nava çend rojan de gel çiqasî derkete çalakiyan ku gel çiqasî daxwaz kir ku yanî nûçeyeke lezgîn ku gel gel xwestin ku rewşa seroketî nas bikin, rewşa seroketî bizanibin. Lê belkî seroketî yanî kêmî pênc deqan bi malbata xwe re axifî. Ev yê jî ne bes e yanî. Yanî me durgun nas nekir. Yanî rast e belkî bi deng axifî lê hema me tenduristiya seroketî baş nas nekir. Yanî em wek partî siyasî, wek tevahî gel ke tevahî gelê li Bakur Rojhilatê Sûrî jiyan dike û tevahî gelên bi her çar parçeyê Kurdistanê daxwaza me ew e ku em hevdîtinekê ji bûna hevdîtinekê bi serok were çêkirin, mihamê xwe, malbatên xwe herin bi serok re rûnin rastî jî yanî însanekî hanî ku Ev zêdetirî 20 sal bûne di zîndanê de ye. Mafê her kesekî, mafê her girtîgehekî heye ku bi malbata xwe re jî hevdîtinê çêke, ku mihamî xwe jî hevdîtinê çêkin. Lê tenê dewleta Tirk rastî jî vî tiştî dike ne ne malbatê û ne mihamî xwe û ne kesekî deyînê ku ku seroketî bibînin. Ev tişta jî nayê qebûlkirin. Yanî va tişta jî li pêş çavê tevahî cîhanê dibe ye. Rast e belkî em em biqasa sal em vê em bang e Li mafê mirovan dikin lê hema kesek li xwedî lê dernakeve, kesek xwe berpirsiyar nabîne. Ser wî esasî anca em wek gel kanibin rastî jî dengê xwe bilind bikin ku em kanibin çawa vê tecrîdê li ser Rêber Apo rakin. Ji xwe daxwaza me jî ew e. Daxwaza me careke dinê hevdîtin bi Rêber Apo re were çêkirin. Rastî jî ku em zanibin rewşa Rêber Apo di milî fîzîkî de, di her wayî de, di her warî de tenduristiya Rêber Apo bi çi rengî ye. Yanî ji xwe vê demê dawî jî me dît yanî li gundê Elpelûrê, gundê Hanî ku rastî jî destpêka ku seroketî derbasî Rojava bûyî seroketî li wî gundî jiyan kiriye. Belkî seroketî gelekî li wî gundî mayiye. Lê wek gelê Kobanê jî bi taybetî wek gel ku li cihê ku seroketî tê de jiyan kirî, cihê ku seroketî tê de rabûyî rûniştî, Ew mala yanî xwestin wek dîrokekê tê de çêbikin. Xwestin ku cîhanî ku Rêber Apo fikrî xwe li wê derkê civîn çêdikirin, li wê derkê hevdîtin, millet dorê kom dibû. Yanî wek gel jî xwestin ku wî cihî rastî jî cihekî pîroz bê. Rastî jî cihekî ku hanî ku yanî cihê seroketî bê. Mal ji bûna seroketî hatine çêkirin, tişt bûna seroketî hatine çêkirin. Rojbûna seroketî li wê derkê tê pîrozkirin, çalakîn jin li wê derkê têne çêkirin. Lê va jî dîsa zora dewleta Tirk hat, yanî va jî dîsa jî ev qas bêlik kir ku çi qasa gel bi dîsa careke dinê bi Rêber Apo de girêdayî. Tenê cihekî hanî ku Rêber Apo lê jiyan kirî ji bûna gel ev cîha cihekî herî pîroz e. Ser wê esasî yanî teyarê kişfê em bêjin li wî cihî dixîne. Yanî ev qas ev ya diyar dike yanî heqda dewleta Tirk yanî metirsiya dewleta Tirk çiqasî ji Rêber Apo heye yanî rastî jî ev tişta ji me re da diyarkirin ku çawa yanî maleke kesek tê tune ne tenê cihê hanî ku rastî jî milet pê de girêdayî ye. Xwestin di wê derkê de dîsa vê ku vê bûyerê bikin ji bona ku gel jê bitirsê ku gel careke dînê derbasî wê malê nebe ku gel careke dînê rastî jî Tirsek di dilî gel kevê ji bona ku gel ji wê malê jî qut bibe. Yanî her tişt em bêjin hêdî hêdî va tiştana dike ji bona ku gel ji fikrê Rêber Apo, ji cihî warê Rêber Apo, ji her tiştî Rêber Apo qut bibe. Lê dîsa jî eksî wê jî ziviriye. Dîsa jî roja mal werga bûyî roja dînê bi hezaran kesan çû bi jinan çalakî li wê derê kirin, daxuyanî hate dayîn, li wê derkê kon hate vegirtin ji bona ku rastî jî Wî cihî biparêzin, wî cihî ji her kesî re diyar bikin. Dewleta Tirk lê dixe lê em e em e eksî wê jî em e vê malê biparêzine. Ji xwe li pêş çavê tevahî cîhanê werga bû. Armanca dewleta Tirk ya herî esasî ku ku. Vî miletî ji Rêber Apo qut bikin ku ji fikra wî qut bikin lê hema em jî ji bêlê yanî ji her kesî re jî bêlê dibe ku yanî va tişta jî eks li wan dizî virê. Gel her ku dînê hîn helwesta xwe xurt dike, gel her ku dînê girêdana xwe bi Rêber Apo re hîn xurtir dibe.